Keça Kurd ya ji Kobanê Nûjîn Mistefa îro li Hewlêrê beşdarî konferansa TEDx Niştiman bû ku bi sponseriya medyayî ya Rûdawê bi rê ve çû. Nûjîn ku keçeke xwedan pêdawîstiyên taybet e, li seranserê cîhanê beşdarî gelek konferansên Neteweyên Yekbûyî yên taybet bi koçberan bûye. Di konferansa îro de jî li Hewlêrê Nûjînê behsa jiyana xwe û rewşa koçberên kêm endam û xwedan pêdawîstiyên taybet kir. Nûjîn Mistefa di axaftina xwe de ku destpêkê bi kurdî û piştre jî bi îngilîzî pêşkêş kir got, ew dixwaze weke keçeke kurd ji her kesî re îspat bike ku tenduristiya wê nikare wê asteng bike û dikare weke keseke serkeftî ji kesên din re jî bibe alîkar. Nûjîn Mistefa ya 19 salî di dema şerê Helebê de li ser ereboka seqetiyê bi qaçaxî derbasî Tirkiyê bûbû û ji wir xwe li pêlên deryaya Îce yên gelekî dijwar xistibû û welat bi welat derbas kiribû heta ku xwe gîhandibû Almanya. Nûjîn nûçeya Neçûye dibistanê lê bi gelek zimanan weke zimanê xwe yê dayikê jî diaxife. Her wiha wê li gel nivîskara îngilîz ya navdar Christina Lamb pirtûkek nivîsandiye û pirtûka wê bi neh zimanan li 13 welatan li seranserê cîhanê jî hatiye belavkirin. I'm Nujeen, 19 years old. Temenê min 19 sal e. Keçeka Kurd im, xelkê Kobanê me. Her wek ku dibînin ez li ser vê kursiyê me. Lê du tiştan kartêkirin min kir û guhorînkarî di jiyana min de dirûst kirin. Yek ji wan ew e ku Kurd im. Çunke di temenekê zû de min bi wê çendê zanî ku derdora me hemû dijmin e. Hemû hewlên wan ew in ku bêjin em nîn in. Ya duwê ku kem endam im. Ev ê yekê jî wekir neçime qutabxanê. Her ew jî bû ku ez bibime têhniya bi destxistina zanyariyan, televizyon û kitêb bûn bi mamostayên min. Belê Nûjîn me gelek caran bi telefonê, bi Skype ji Almanya kire mîvanê xwe. Nûjîn niha li Hewlêrê ye. Em wê bibe mîvana me li vê derê li stûdyo. Hêvî dikim bibe nimûneya kesên serkeftî yên xwedan pêdawîstiyên taybet. Her kes dikare Nûjînê weke nimûne ji xwe re bibîne. Çiqas li ser kursiya seqetiyê be jî lê dikare serkeftî be. Spas we temaşe kir. Bi xatirê xwe.